Silav bînerê var, weke diyar evro bû cara êkê êkem vîstevala pitatan li Duhokê hatiye rêxistin. Ev vîstevala ku ya taybet e berhemê pitatan nêzîkî 10 corên pitatan hatiye nimayişkirin û dê bû demê sê rojan ya berdewam bîtin. Ji bo zanyarê zêdetir niha rêxerê vê vîstevalê digel me dê çend pirsyarakan arasteyî wê bikim. Mamosta eger tu me bide diyarkirin ev vîstevala dê çend rojan ya berdewam bît we çend corên pitatan hatine nimayişkirin? Destpêkê bi xêr li ser çawa. Wek wê diyar wek herem kirî gotî ev vîstevala bû ma wê ev carayekê ye em şin bijîn li Duhokê ser pitata bête encamdan ew ji rêxistina wê harîkariya rêveberiya giştî ya çandina Duhokê gel Zankoya Duhok, Kolîca Zanist Endazîriya Çandinê û herwisa polpiştiya Konsulxana Holanda li Hewlêrê. Ev taybet ser berhemê pitata ye belê sereray hindê çendîn berhemê dî jî hatine nemayişkirin wekî kelûpelê çandinê wekî berhemê xumaliya xwarinê wekî pişesazîkirina berhemê pitata ev hemî li vê têne nemayişkirin û çendîn cûrê pitata jî têne nemayişkirin di vê de û têne firotin ji her wisa nêzîkî îhtîmala dewroberê 10 cûrê pitata yê qelandinê yê kelandinê yê fîngerene Ev hemî li vê têne nemaşkirin û têne firotin jî. Ew du cor kulîca çandinê ya zanist endaziya çandinê ewan du cor berhemînan ev taybet in. Ew xwest li vê hatine întac kirin. Û her wisa min vê tez ronkirinekê bidim corekê dî pitata şirîn ev carayekê ye. Em tîne di bazarê de li vê nemayişkîn. Ev ji rêveberiya vekulînê çandinê bi hevkarî li gel me wek şîretkariya çandinê. Me ev projeyekê heye li gel rêxirawa Cayka ya Yabanî û Wezareta Çandinê û Jêderên Avê. Ev e me berhemê wê ev sala me çand nêzîkî 150 kîlo întac kirin bo wek taqîkirin carayekê ye û me li vê em vî berhemî ji belav kîn û handana cotyar bikîn biçînîn deverê.